Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên û sehabiyên wî gudrî Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan me jin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Enbiya ayeta 25 a. Ka bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje, çi emr û fermana li me dike, çi ayeta ji me re dibêje em guhê xwe bidê da ku înşallah em ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Allah Teala dîsa bi pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam re xîtabê dike. Dibê ya Muhammed Bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ileyhi ennehu la ilaha illa ena fe'buduni. Ya Muhammed wa ma arsalna me neşiyandiya min qablike beriya te min rasulin ti rasulekî bo me beriya te şiyandibê me tiştek jê re negotiye illa ev jê re me gotiya. Yani her rasulê go beriya te pêxemberê go beriya te me şiyandin me ti tişt ji wan re negotiye illa ji vê pêva. Nuhî îleyhî me jê re wehî şiyandiya ennehu muheqeq la îlahe illa ena. Ji min pê ve tu îleh nînin fe'budûnî ê naxwe îbadet ji min tenê re bikin. Yanî dawa hemû pêxembera la îlahe illallah. Hemû pêxember hatina got ji qewmê xwe re la îlahe illallah bêjin. Yanî ji Allah pê ve tu îlahe qebûl nekin, îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî ji xeyrê Allah Teala van însana îbadet ji hinek kesê din re dikir. Ji xeyrê Allah Teala hineke din dikirine îlahê xwe. Êdî Allah Teala jî qîma wî nayê got li ser erda wî îlahtî ji hineke dî re werê kirin. Îbadet ji hineke dî re werê kirin. Îlahtî bidê hinek kesê hinek bidine hinek kesa Allah Teala vê qebûl nake. Êdî wê çi bike? Allah Teala pêxembera dişênê û ji va pêxembera re vê wehiyê dibêje kî ji qewmê xwe re bêjin la îlaha îlla ena ji min pê va Tu îlahê heq nînin, naxwe fe'bidûnî îbadet ji min tenê re bikin. Di ayeteke dinê de jî Rabbê Rabbê alemê dibê weleqed be'esna fî kullî ummetin rasûlen en i'budullaha wectenibut tağûte. Muheqeq suretê Nehl ayeta sih û şeşê. Weleqed muheqeq be'esna me şiyandiya fî kullî ummetin di nav her ummetekê de resûlen me resûlek şiyandiya, pêxemberek. Naxwe ti miletek, ti ummetek bê pêxember nemaye. Ji her ummetê re me pêxemberek şiyandiya, me çi jê re gotiya? En i'budullaha îbadet ji Allah tenê re bikin, wectenîbû tağûte û xwe ji tağûta dûr bikin. Hemû pêxember hatine got bê la îlaha îllallah. Yanî xwe ji tağûta dûr bikin, îbadet ji Allah re bikin. Dawa hemû pêxembera ev a. Yanî di wî wextî de hinek tağût hebûne. Yanî însane ew ji xwe re kirine îlah, kirine Rab. Êdî Allah Teala pêxember dişênê dibê van îlaha red bikin la îlaha îllallah. Ji Allah pê ve tu îlahê din qebûl nekin. Ê wekî ku îlah Allah a ê naxwe hûn ê îbadet ji Allah tenê re bikin, îbadet ji taxûtan re nekin. Êdî îbadet çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Em ê wî îbadetî em ê çawa êdî bielimin? Yani Allah Teala gotiye ji min re îbadet bikin. Ê ka em ê çawa ji Allah Teala re îbadet bikin? Tên mêja nîvro tê pênc rekata bike. Tên mêja nîvro tê sê rekata bike. Tên mêja sibê tê pênc rekata bike. Me nizanîbû. Em ê zekata çi bidin, zekata çi nedin? Me nizanîbû çi helal e, çi heram e, çi bike, çi neka. Êdî Allah Teala pêxembera ji me re dişêne. Erê hemû pêxember hatine gotiye dibê La ilahe illallah. Ê di dema Îsa pêxember de dibê La ilahe illallah û Îsa jî Resulullah. Tu La ilahe illallah tu bêjî û tu nebê Îsa Resulê Allah Teala ya çênebû. Ê ew tiştê ku Allah Teala ji me dixwaze em ê çilo zanibin bi wasîta wî pêxemberî. Ê dem dema Hezretî Îsa pêxember bû divê got tu pêxembertiya Îsa pêxember qebûl bikî. Wê Allah Teala bi wasîta Îsa pêxember wê ji te re bê vî tiştî bike vî tiştî neke bi helal e bi heram e. Ê piştî Îsa pêxember re Allah Teala pêxemberê xwe yî dawiyê şiyan, Muhammed pêxember şiyan. Êdî tê bê la ilahe illallah ji Allah pê bes tu îlaha qebûl nakim yanî ez ê ji Allah tenê re îbadet bikim. Ê ka êdî Allah Teala çi îbadetî ji min dixwaze? Muhammedur Resulullah. Muhammed jî Resulê wî ye dibê got vê jî qebûl bike. Yanî tibê wela ez Allah Teala îlahtî qebûl dikim lê wela ez pêxember qebûl nakim çênabê. Allah Teala wê ê ji te re wê yeko yeko li ber werûnê haşa wê ji me re bêjê vî tiştî bike vî tiştî neke. Na gotiye ez îlahê we me yanî ez mebûdê we me. Ê ew îbadet ew qanûn û nîzam bê çi helal e çi heram e çi bike çi neke wê kî bêjê ew pêxember wê bêjê. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Di zemanê Mûsa pêxember de me bê La ilahe illallah Mûsa Resulullah. Di zemanê Îsa pêxember de me bê La ilahe illallah Îsa Resulullah. Di zemanê Nuh pêxember de La ilahe illallah Nuh Resulullah. Resulê Allah Teala ya. Êdî hineke cahil in, ehmeq in hene. Dibê ya dibê fila û Yehûdî jî dibêjin La ilahe illallah. Dibê naxwe ew jî wê çine cennetê. Yaw La ilahe illallah mana wê çi ya? Ez Allah bi îlahtî qebûl dikim. Ê wî Allahê got dibê ez îlahtî qebûl dikim. Ê wî Allahî gotiya Îsa pêxemberê min e. Naxwe dibê got qebûl bikî. Dibê na wela ez Îsa pêxembertî qebûl nakim eva naxwe te îlahtî Allah jî qebûl neke. Ê wî Allahî gotiya ew Allahê got me bi îlahtî qebûl kiriye. Ê ew Allah dibêje Muhemmedê Resulullah. Muhammed Resulê min e û Xatemun Nebiyîn a. Dawîka pêxembera ye. Ê naxwe got tu pêxembertiya Muhammed tu qebûl nekî, ê naxwe tu îlahtiya Allah Teala jî tu qebûl nakî. Yani divê ku vê nuqtê em zanibin îro fila û Yehûdî ne ehlê tewhîdê ne. Ne ehlê tewhîdê ne. Tewhîd kengî çêdibe? Bi la ilahe illallah tenê tewhîd çênabe. Divê ku tu bawerî bi hemû pêxembera bênê, bawerî bi hemû kitaba bênê. Tişta ku Allah Teala helal kiriye tu helal qebûl bike, tiştê ku Allah Teala heram qebûl kiriye tu heram qebûl bike ha hingî tewhîda te çêbû. Tu Quranê qebûl bike jî. Tu di wê Quranê de tu herfeke tenê tu înkar bike, ava te îlahtiya Allah te înkar kir. Lewra wekî ku Allah îlah a, Îlahê me ya, ê naxwe wî Allahî bê çi ji me re gotiye divê ku em qebûl bikin. Divê na wela gotinê te hemû ez qebûl dikim lê ez li mêjê qebûl nakim. Eva naxwe dîsa te îlahtiya Allah Teala te red kir. Tu wî emrê Allah Teala te red kir dîsa îlahtiya te çênebû. Ê divê ya fila û Yehûdî Muhammed pêxember qebûl nekin jî divê dîsa wê hene cenetê. Na. Qet'iyen. Însanê ku vê gotinê bêjê ew însan Yan cahilê Îslamê ye, tiştekî ji Îslamê nizanê, tiştek ji Quranê, ji dawa pêxember re fêm nekiriye. Yan jî bi zanebûn vî tiştî dibêje ew însan însanekî kafir e, dixwaze ku derbê li Îslamê bixe û ji kafira re xizmetê bike û dixwaze ku kafira jî çavê însanan de qenc bide nîşandan. Tu yek pêxemberekî tenê înkar bikî, tu bûyî kafir. Yek kîtabeke tenê tu înkar bikî, tu bûyî kafir. Welew tu kîtabê bi temametî înkar nekî, di wê kîtabê de tu herfeke tenê înkar bikî, tu bê wela ez vê herfê qebûl nakim, bila ev herf ji vê Quranê derkeve, dîsa tu bûyî kafir. Te îlahtiya Allah Teala te red kir, te înkar kir. Ma mezene însanekî ku bê wela Nuh ne pêxember e. Nabê kafir belê. Çima? Gava ku bê Nuh ne pêxember e aleyhisselam, ê naxwe ê Quranê gotiye Nuh pêxemberê Allah Teala ye. Ê ew jî înkara Nuh pêxembertiya va weka Allah li virrê quliband. Wa ma yukezibu bi ayatina illa kafirun. Ji kafira pê ve ti kesî ayetê me înkar nake. Ê ev ev ayet jî gotina Allah Teala dibê Nuh pêxemberê min e. Ê gava te înkar kir ava tu wî kafir. Êdî radibin filah û yehûdiya dikin ehlê tewhîdê. Hinek li ser va TikToka xwe yanî misliman dine nîşandan. Xwe bi seyîdî dine nîşandan. Xwe goya dirajina Quranê de em ji Quranê fêm dikin û radibin eşkere eşkere dibê filah û yehûdî jî dibê ne kafir in dibê ew jî hene cenetê. Dibê êzîdî heta dibê êzîdî jî ne kafir in. Dibê ew jî wê hene cenetê, dibê ew jî behsa Xuda dikin. Dibê tu nikarî ji Êzîdiya re, ji Filaha re, ji Yehûdiya re tu nikarî bêjî kafir. Ya Wela Teala di Quranê de bi hezar caran dibêjî. Suretê Beyyîne ayeta şeşa. Em herê nemêzêne. İnnellezîne keferû min min ehlil kîtabî. Ew ehlil kîtabê ku bûne kafir. Û wel muşrikîn û muşrik. Îdî yê xeyrî kîtab. Yê xeyrî xwedî kîtab yanî ji xeynî fila û Yehûdiya avanê dî hemû muşrik in. Îro Êzîdî Xwedî ne xwedî kitab in. Ewana dibine muşrik. Ewana hemû fî narî cehennem di agirê cehennemê de ne xalidîne fîha wê heta heta tê de min. Ulaîke hum şerrul berîye. Divê ewana pîsê mexlûqan e. Pîsê însanan e. Pîsê ser wê erdê ne. Allah Teala ji fila û Yehûdiya re, ji kafirê fila û Yehûdiya re û ji hemû muşrikan re gotiya agirê cehennemê de ne pîs in. Ev radibin dibê na wela dibê dibê filaha jî Yehûdî jî dibê wê hene cennetê dibê ew jî la îlahe îllallah dibêjin. Na. Filaha ti care ne la negotiye la ilahe illallah. Di zamanê Îsa pêxember de ê ku îman bi Îsa anîbûn, pêxembertiya Îsa pêxember qebûl kiribûn, ew wê hene cenetê. Lê piştî Îsa pêxember re goyî dî Îsa got kurê Allah Tealê haşa kirine kurê Allah. Got Meryem jî haşa kirine Allah. Û Cebraîl jî dikine Xuda. Avana dibine kafir. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke dinê de dibêje bê kîjan filehê Yehûdiyê ku bigihê min piştî min re hatê û bi pêxembertiya min hesabê îman bi min newênê ew ê herê cehenemê. Îro Îsa pêxember bi xwe wetê ku ji asîmana hat Îsa bi xwe mecbûr e ne bi pêxembertî hereket bike. Îsa êdî ne pêxember e ku hat ji asîmana hat wê mecbûr e Bibe pey Muhammed û bide pey Quranê. Hadîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam gelek caran dibe ê go la ilahe illallah bêjê wê herê cennetê ne go yanî la ilahe illallah tenê bêjê divê go hemû pêxembera jî qebûl bike. Û ji xwe hedîs newî hene eşkere jî behsa Muhammed Resulullah jî dike û di dewra her pêxemberî de her di dewra her pêxemberî de divê got la ilahe illallah bêjê û digel pêxemberê wî wextî tu qebûl bikî û çiqa pêxemberê got beriya hingî derbas bûne tu qebûl bikî. Mana got însanê got la ilahe illallah gotibê wê herê cennetê yanî ji hemû ummetan gotibê la ilahe illallah û digel pêxemberê zemanê xwe jî qebûl kiribê Ha ew wê herê cenetê. Ji bi herê cehenemê jî piştî ku cezayê xwe bûran taliya talî wê ji cehenemê ku derket dîsa wê herê cenetê. Erê. Wa qalu û van kafira got ittexeze rehmanu weleden. Go go Allahê Rehman ji xwe re weledek Zaro girtiya. Mesela Filah dibê Îsa kurê Allah Teala ye. Yehûdî dibê Uzeyr kurê Allah Teala ye. Muşrik dibê melayket qîzê Allah Teala ne. Subhanehu Allah Teala'yı pak û paqija. Melayket ne qîzê Allah Teala ne. Bel ibadun mukremuna. Ebdê Allah Teala ew jî ebdê Allah Teala ne. A hatina li cem Allah Teala a pîroz in, qedr û qîmet in. Avana ne zaro ne. Wa em melayket la yesbîqûnehu bil qewlî. Bi tu gotinê nadine pêşiya Allah Teala. Yanî gotina wa pêşiya gotina Allah Teala na. Erê. Yanî îtaata Allah Teala dikin. Wa hum bi emrihi ya'melûn. Û em melayket emrê Allah Teala emel dikin têne cih. Ya'lemu Allah Teala dizanê ma beyne eydîhim tiştê li pêş wa û ma xelfehum tiştê bi şûn wa bi şûn wa be. Yanî hemû tiştî zanê Allah Teala. Ve la yeşfeûne û ev melayket şefaetê nakin roja qiyametê îlla lîmen irteza îlla ji wî kesê ku Allah Teala razî bûbê qebûl kiribê ku gotibê ji vî re şefaetê bikin ancak ji vî re bikin. Ve hum min xeşyetihî muşfîqûn avana ji tirsa Allah Teala her tim a Di tirsê de ne. Ev melayket her tim ji Allah Teala ditirse. Belê. Wa men yequl her kî bêjê mînhum ji vana mesela em melayket bêjê bê înnî îlahun ez îlahê we ma min dûnî ji xeyrî Allah Teala kî dibê bila bê melayket bin şeytan bê însan ne dinê bin got tabî melayket ewlo negotiye şeytan got. Şeytan got ez îlahê we me biya me bikin. Îro hinek insan şeytan re îbadet dikin. Yan tê ji Allah re îbadet yan tê şeytan re. Îbadetê siya nîne. Yan tu ji Allah re dikî yan tu şeytan re dikî. Got ez ji Allah re nekir mane tu şeytan re dikî. Îdî şeytan jî. Şeytanê însî hene, şeytanê cinî hene. Ew şeytan dibêje dibê filan kes serokê te ye biya serokê xwe bike. Ev serok qanûn û nîzamê dijî qanûnê Allah Teala çêdike dibê ji wî re biya wî bike. Ê gava te biya wî însanî kir te biya şeytan kir. Te biya şeytan dikê. Kî bêjê bê ez îlah im, ez îlahê we ma, yanî ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêkim, emr û fermana bidime ber we, bê ev tişt qenc e, ev tişt pîs e, ev qenc e, ev xirab e. Ji xeyrî Allah Teala kî bikê, ha fezalîke evê wilo neczîhî em ê wî ceza bikin cehenema, em ê cezayê cehenemê bidinê de. Erê kezalîke neczi zalimîn. Vêga vî şeytanî Berê însana dê îbadetê xwe dibê werin îbadet ji min re bikin. Ji xwe em ê wî ceza bikin bi cehenemê û çiqa ê wî weke wilo kezalîke neczi zalimîn her zalimî em ê ceza bikin. Yanî her muşrik ê ku xwe bike şirîkê Allah Teala ê ku hineka bike şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de di rêveberiyê de di qanûnçêkinê de ew muşrika zalima Em ê wî jî ceza bikin. Em ê wî jî ceza bikin. Ya dibê filan jî îbadet dikin. Îbadet çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye bike, tiştê ku gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Ê îro ev tiştê ku filan dikin Allah Teala riza wî pê heye. Meze tu bê ez ê ji Allah Teala re li mêj kim. Ez ê li mêja nîvro deh rikata bikim. Bila zêde bê. Ev deh rikatê te nabine îbadet. Allah Teala gotiye tê çar rikata bike li mêja nîvro. Tu kêmtir jî bikê ne îbadet a û tu ji çaran zêdetir jî bikê ne îbadet a. Îbadet çi ye? Bê çi ji te xwest tu wê bikê. Ê îro ev tiştê ku filah dikin Allah Teala ji wan xwestiye. Allah Teala çi îbadet ji me xwestiye? Herî dawî bi wasîta pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam di Quranê de bê çi ji me xwestiye tê wê kê. Ha ha ew bû îbadet. Tu zêdetir jî bikê ne îbadet a, tu kêmtir jî bikê ne îbadet a. Îbadet ev a. Yaw di dêrê de dibe Îsa kurê Allah Teala ye. Ku dira vê bû îbadet. Di dêrê de dibe Îsa hatiye kuştin. Dibe Îsa hatiye daliqandin. Allah Teala dibe Îsa nehatiye kuştin û nehatiye daliqandin û ne kurê min e û ne ne Xuda ye, ebdê min e. Ê ka bi îbadet a. Yanî tu çê şirketekê tu bişuxilî patron dibê dibê va pakêta vî malî dêne vir tu dibê na wala zê dên me wir. Tu biya patron te kirin te nekir. Ev bû teslîmiyet na. Patron dibê filan saetê de were dibê li heşta were tu saet li dihatê. Ê tu karê bê min biya wî kir. Ev ne îtaat a. Tu li ber wî rabûyî. Bê patron di wê şirketê de çi ji te xwest tu biya wî bikê hingî em ê bê wela te biya wî kir. Îşê ku nedaye ber te, tu îşekî dî bikê ji wê re nayê gotin wela min di fabrîqeyê de îş kiriye. Te îş nekiriye. Te îş bêtir xira kir. Îbadet jî ev e. Bê Allah Teala çi ji te xwest tu wê bikê. Allah Teala gotiye Remezanê, heyva Remezanê tê rojî girê. Bêna wela ez heyva Remezanê de rojî nagirim, lê ez ê Recebê û Şebanê û Şewalê, Muherremê, Zilqadê û Zilhicê tu yanzdeh meha jî tu ser hevdu rojî bigirê ji Allah Teala re, Allah Teala wê rojî qebûl nake. Dibê min rojî di Remezanê de ji te xwestiye. Rojiya ferz di Remezanê de ye. Na wela ez ji te re di Remezanê de rojî nagirim, lê ez ê van yanzdeh mehê dinê tev Fûl ez ê bi rojî derbas kim. Allah Teala wê rojiyê qebûl nake. Ew ne îbadet e. Ew isyanî ye. Allah Teala gotiye were di wextê nîvro de çar rekat li mêja nîvro ferz bike. Dibê na wele di wextê nîvro de ez wî çar rekatî nakim. Lê piştî ku nîvro betal bû, nîvro qulibî bû esr, ez ê hezar rekatî ji te re bikim. Ew hezar rekat ne îbadet e. Nêze dibê ku em zanin mana îbadet çi ye. Em ê îbadet ji kê nas bikin? Ji pêxembera nas bikin. Te bê la ilahe illallah lê ez Muhammed pêxember qebûl nakim. Ê tu bê Allah îlahê min ez ê ji Allah re îbadet bikim. Ê tê çilo karibê dî ji Allah re îbadet bikê? Divê got pêxembertiya Muhammed û. Tu qebûl bikê heta tu zanibê tu çi ji îbadetê ji Allah Teala re kê, tê çilo kê, Allah Teala çi ji te xwestiye. Ya wî dî cahil cahil, ehmeq nin, cahil nin, kafir nin derdikevin li ser va TikToka eşkere eşkere. Eşkere eşkere fila û Yehûdiya heta Êzîdiya berê wa dine cenetê. Divê ew jî baweriyê bi Xuda tênin, ew jî dibê la îlahe îllallah. Ana kafir vî tiştî bêjin eşkere. Kafirê eşkere vî tiştî bêjin normal em li wan nagirin. Ê bi navê mislimanetiyê, bi navê seydîtiyê, dirajê Quranê. Ez ê navê wî jî ez ê bêjim Seyd Kurdî, Bel'em Kurdî, kafir Kurdî. Derdikeve dibê filo û Yehûdî jî dibê gotine la îlahe ew jî şine cenetê. Piştî Muhammed re welew pêxembertiya Muhammed pêxember qebûl neke jî dibê ew ê hene cenetê. Ew însanê ku bêje fila û Yehûdî wê hene cenetê, ew jî weke wan dibe kafir, ew jî bware çi cehenemê. Ya Quran eşkere ye yanî. Di vir de Quran eşkere ye. Yanî ji bo ku tu fêm nekî. Ya divê ku tu ehmeq bê, tu dîn bê, aqilê te nebê, tu heywan bê, tu dewar bê. Yan jî divê ku tu kafir bê, tu înatçî bê weke şeytan. Ji ve her dua yek e. Wekî dî nîne. Ewelem yerellezîne keferû Ma qey vayê kafir nabînin? Ey kafirno ma û nabînin. Ku enne semawatî wel erz asîman û erd kaneta retqen. Peve zelqandî bûn. Erd û asîman peve zelqandî bûn, lê fefeteqnahuma me wan fetiqand. Yanî me wan jev veqetand. Ha niha ku erd û asîman jev veqetandiye, berê ne veqetandî bû, peve bûn. Erd û asîman peve bûn, me wan jev veqetand. Fefeteqnahuma Mezena ev jî mucîzeka Qurana pîroz e. 1500 sal berê dema ku ayet ev ayet nazil bû kesî nizanîbû vî tiştî. Ha niha hê nû kafir bi van cîhazat û mîhazata ew teleskop in meleskop in bê çi bi cîhazata hê nû elimîne. Tişta ku îro win bi cîhazata we fêm kiriya Quranê 1500 sal berê gotiye. Ne mimkun bû însanê hingî zanibana ew teknolojî ew sineet destê wa de nebû ku fêm bikin. Êna xweşbê jî hate fêmê ku ev Quran ne kelamê Muhammed e aleyhissalatu vesselam, ne kelamê beşera ye, kelamê Allah Teala ye. Bi îngilîzî jê dibe Big Bang, Big Bang. Erê, erd û asîman peve bûn, me waje fetiqan. Weke ana te dît, tu dendika şebeş tu dikê erdê de tê tu fetiqê. Tu tov dikê nav axê de goşîn dê tê tu fetiqê. Yani ulo yo hazır jev veqetan. Erê. Û we cealna û me çêkir. Minel maî ji avê. Kulla şeyin hayyin çiqa tiştê ku î sax a, î bi rih a, zindî ya hemû ji avê me çêkirine. Tev madda wî av a. Çiqa tiştê ku ha niha kêzik, kurmik, heywanat, însan tev eslê wî av a. Efela yu'minûn ma hê jî ev kafir ma îmanê nayênin deyî di îmanê di îmanê bê ney kafir no. Yê got ne ehlê înadê bê ha niha gelek kafir ev muhendizê kafir a zanayê wayê ew kî van tişta dibînin di Qur'ana pîroz de got behs kiriya ji bo ku ne ehlê înadê ne musliman bûne ew musliman dibin. Yanî wextê got dîtin got vaya hemû tiştê bi rih ji avê çêbûye wilo bi cîhazatê xwe bi teknolojiya xwe fêm kirin ew dibê qey heta na kesî nizanîbû kesî behs nekir dibê qey me tenê me fêm kiribû. Dibihîzin ku vaye Quranê 1500 sal berê gotiya. Ya haç ya dibê ev 20 sala bi 10 salan em elimîne vî tiştî. Ev 20 sala bi 3 sala ev tişt tesbît bûye bi cîhazata Qurana pîroz 1500 salî behs kiriye ê dibê naxwe ev Quran ne kelamê însana ye kelamê Allah Teala ye teq jê re çine secdê teslîm dibin. Watê ku fêm kirin ku erd û asîman berê dinya peve zelqandî bû pişt re jev veqetiyaya dibê qey ev Big Bang dibê me fêm kir dibê beriya niha kesî behs nekiriya. Gava dibihîzin ku vayet Qur'ana pîroz de jî behs kiriye ku erd û asîman berê peve zelqandî bûn wî dî ma wa jev veqetand. Ha divê naxwe Qur'anê behs kiribe ê naxwe ne kelamê însana ye. Ev ne ştexaliya însana ye. Naxwe ya Allah Teala ye. Radibin gelek zanayê muhendizê kafira yê ku ne ehlê înadê bin, ne ehlê qurretî û kubariyê bin teslîm bûne misliman bûne. Mayê dîmayê nayênin. Û cealna fil arzî rawasiya û me li ser wê erdê çiyane wilo asê wilo ku di erdê de çikandî me çêkiriya ji bo çi? En temîde bîhim ji bo ku dinyayê bi wan nehejênê. Dinya bi wan nehejê. Vêga Ev çiyayê ku em dibînin ne ku heme wilo li ser erdê ne. Ha niha weke vê zerikê ev zerik li ser destê min e. Ev çiya ne ku hema wilo kevir in weke tu qemyonek kevir tu birjênê wê derê. Tu hinek baton tu birjênê wê dê û hişk bibe. Ev çiya ne wilo ye. Bê çiya çiqasî li ser erdê li ber çavê te xuya dike wilqasî jî rayê wî di bin erdê de ye. Ez ê bêjim ew çiya sed metreyî bilind dibe, kîlometrekê bilind dibe, belkî kîlometrekek zêdetir du kîlometre jî bi qasî wê qurmê wê di binê erdê de ye, çikandî ye. Em nizanin wê bê qey çiya halo ye. Ana ku ev çiya ha halo li ser erdê bana û qurmê wê weke darê di binê erdê de nebana, dîsa wê erd biheşê. Wê denga wê sîstema wê xirab bê. Lê wadê ku tê de çikandiya eynî weke wa qolonê xanî ku xanî asê dike ev çiya nahêne ku dinya wextê ku tê dinya digerê li dora xwe digerê li dora asîmana li dora rojê digerê bi wê gerandina wê Wilo hejandin çê nabê. Eynî weke tekelê erebê. Wextê ku rotbalansê tekela, wextê ku tekel rotbalansê wî di eyar û pîvana xwe de bê, erebe wextê ku diçê qet li ser di sedî jî herê, erebe nahejê. Lê wextê ku rotbalansê erebê, ew rotbalans xirabûyî bin, êdî erebe wilo teqlo teqlo diçê. Yanî ne xweş diçê. Ne xweş diçê. Êdî ev dinya jî Mezin e bê di saetê de, di deqê de bê çiqasî bi sur'et digerê, çend hezar kîlometre îda ez wê dê nizanim, hanî ji xwe re îdî li ilmê wê teftîş bikin. Ji ber ku Allah Teala sîstemek, rotbalansek em wilo bêjin, rotbalansek dayê de bi wa çiyaya sîstemek, duzenek, eyarek dayê de ev dinya wilo nahejê. Wê sur'eta xwe nahejê. Mana çiyaya ne ku yanî ji binî deprem û zelzele çênabê. Hinek xelk xelet fêm dikin. Dibê qey yanî ku çiya hebin ji binî deprem û zelzele çênabê. Na, deprem wê çêbê. Allah Teala gava xwest yê welatekî depremê bi ser de şênê. Gava xwest yê wa wilo pê here bibê hilakê, depremekê bi ser wa de bişênê. Mana ku çiya nahêlê erd bihejê yanî wextê ku şev û roj şev û roj ew dinya digerê li dora xwe. Di wê gera wê de min em pê nahesin. Bi sîstem, bi eyar, bi nîzam, bi pîvan digerê em bi gera wê nahesin. Û bi şekilekî wilo çêbû ku behr mesela nîvê dinyayê behr e. Belkî sê ji siya di do em ê bê behr in yek bejayî ya. Bi wê suretê digerê ew ava behrê naherkê narijê bi ser dera dinê de. Lewra bi nîzam diherkê yanî digerê. Û we cealna û me gerandiye me gerandiye fîha di van çiyaya de fîcacen rê yanî sibûlen hinek şop û rê me çêkirine ji ber çi leallehum yehtedûn deqena bi wan rêya hîdayet bibin yanî cihê xwe nas bikin. Mesela tu dê wela ez ê berê xwe bidime vî çiyayê rohilat ev roavayê bi xêra wa çiyaya mo ji xwe re rohilat roava başûr bakur rojava miho nas dikê. Di sefera xwe de tê bê wela ez ê xwe li wî çiyayê girim. Mesela tu bê ez ê herima filan welatî ez ê herima balî çiyayê Cûdî be. Tê xwe çiyayê Cûdî ji dûr ve xuya dikê tu îstîqameta xwe winda nakê. Tê bê ez ê herima çiyayê Sîtê. Winda nabê. Te ez ê bê herime filan deverê. Ev çiya nîşan e. Yanî dibine nîşan jî. Beriya got pusula filan hebê evana yanî nîşan in. Yanî niha jî nîşan in yanî. Deqenê hîdayet bibin. Ê naxwe wekî dî hîdayeta manewî jî yanî însanê ku li van ayetê Allah Teala tefekur bike tabî ku eks û înat pê re nebe wê hîdayet bibe. Wê îmanê bênê, wê teslîm bibe, wê herê secdê ji Allah Teala re. Wê îlahtiya Allah Teala qebûl bike. Lê wadê ku ehlê eks û înat dibe weke şeytan. Tadî şeytan Allah nas dikir ne ku nas nedikir. Lê belê ji înada xwe li ber emrê wî rabû got ez ji wî çêtir im. Wî qerar da, wî li cem xwe qerar da got ez ji wî çêtir im. Yaw tu çêtir ne çêtir. Piştî ku Allah Teala dibêje Adem li here secdê here secdê xilas. Tu dibê na wela ez naçime secdê. Eva bû kafir. Naxwe ev çiyayê wilo sabit Di erdê de weke tu tu singekî qolonekî wilo tu di erdê de biçikênî. Deqene erd dunya nehejê. Ve cealne semaa seqfen û me asîman kiriye ban. Mesela tê banê xanî heye ser ban, banê erebê, banê otopêzê, ban, banê xanî. Ev asîman jî ban e. Baneka lê belê banekî mehfûz in. hatiye parastin. Êdî ev mesela parastina vî banî jî ana li uzayê gelek wilo kevir nin dibarin ew kevir gowerin li dinyayê bikevin, li tebeqe nasîmana bikevin, kevirin bi bilqasî dinyayê ye. Wê dinyayê bê yanî bi serî însan de bikevin wê tehrîbata kin. Allah Teala wilo kiriye sîstemeka navê wê çi ye nizanim dibê Elhasil nayê bîra min. Wilo kiriye got parêzê. Ji wan tîrê jê zerar, ji wan radyasyonê zerar, ji wan kevirê ku ji hewa de tên atmosfereke nizanim ê navê wî çi ye welhasil tebeqeke xazê ye bê çi ya îdî ew der ew mo herê alimê îdî vê meselê ew îdî zane. Lê wehum evan kafira an ayatiha ji ayetê asîmana weke roj û heyv û stêrkê mu'rizun berê xwe diguherînin. Yanî tefekur nakin nabe ya ev roj û heyv û stêrk û galaksî û stêrik û felan bi qetrilyona komê stêrke hene her stêrikekê belkî ji dinyayê meztir e bê çend cara li dinyaya û tev di şopa xwe de digerin yek li bin guhê yekê nakeve. Ne roj, ne heyv, ne stêrk, ne van galaksiya yek li bin guhê yekê nakeve, yek ji riya xwe dernakeve, yek ji şopa xwe dernakeve. Ê helbet naxwe sîstemek, programek jê re hatiye dayîn ji teref Allah Teala ve. Eger ne pîvan û sîstem û eyar û program bana wê li bin guhê hevdu ketibana. Ê îmanê nayênin, tefekur nakin, berê xwe jê diguherînin. Ve huwellezî Ew Allahê ku xeleqe leyle wen nehar şev û roj çêkiriye. Şev jî wî xuliqandiye û bi roj jî wî çêkiriye. We şemse wel qemere roj û heyv. Roj çêkiriye, hîv çêkiriye, şev ji we re çêkiriye, ronkayî, rehnayî bi roj çêkiriye. Kullun Her yekî ji van stêrika ji roj û heyvê û stêrikê dinê fî felek in. Her yekî di şopekê de, di felekiyatekê de yesbehûn xwe soba dikin. Yanî digerin. Roj di feleka xwe de digerê. Hîv di feleka xwe de digerê. Ev stêrikê dinê di feleka xwe de, yanî di şopa xwe de, di xeta xwe de, di rêça xwe de digerin û şopê wa di nav hev re jî derbas dibin ha. Ne got wilo şop ha Harûn. Şopê wa di nav hev re jî diçin û yek li bin guhê kê nakeve. Weke niha te dît ev li van metro hene, li va îstasyonê metro wa. Tê cana demirê metro hesin mesin hesinê metro di ser hev re derbas dibin. Lê ji ber ku heja wa metr wa bi saet û deqe û saniye heja wa jev heye. Ev metro derbas dibe çilo xilas dibe metroa dî tê derbas dibe. Bi saniyekê ev zûtir were yan ev derengtir were ew metro wê leb guhê bin guhê hev dû kevin û cana wilo çê dibe jî. Welew ji deh sala carekê bê, welew ji 20 sala carekê bê. Carna di xetê metroa de, ê trêna de, di li îstasyona de carna metro li bin guhê hev dû dikevin. Çima? Gereke di filan deqê de ev derbas bûbana sureta wî kêmtir bû yan zêdetir bû. Ev êdî zûtir hat, ev êdî derengtir hat û te dît li wê derê xeta wa li bin guhê hev dû ket, her du trên, her du metro li bin guhê hev dû ketin. Lê ev stêrk û roj û heyv ji roja ku Allah Teala ava kiriya heta niha û heta qiyametê he di sîstema xwe de digerin, di şopa xwe de yek jî li bin guhê yekî nakeve. Heta ku Allah Teala emir bike, emrê Îsrafîl kir ku pif kire sûrê, îdî hingî wê hemû li bin guhê ya dû keve wê xirabî. Ah, heta Allah Teala sîstemê biloqe bike. Heta Allah Teala sîstemê biloqe neke, Ji sîstem eyar milîm santîm xira nabî. Ê kê ev sîstem çêkiriye? Mesela sîstem tesbît kiriye bi laboratuar bi wa cîhazatê xwe teleskopê xwe. Ya dibê meze dibê min sîstemek dît ê ser çava ew sîstem kê danî wir? Kî muhafazat kê kî nahêlê xira bibe? Ê de ji wî re teslîm biba. Yanî weke yekî ku niha li çolekê cîhazekê bibîne, telefonekê, wî dî lê bixebitê bixebitê heta bielimê vekirina wê û eyar û meyarê wê. Ya bê mezina ev cîhaza ha ev telefona ha min eyar meyarê wê menûyê wê û vekirina wê min fêhm kir. Ê ser çava. Ê ser çava. Temam te elimî, tu pê xebitî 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 heta te ew program te fêm kirin. Ê kê ew program daniye wê telefonê? Kê ew program, ew uygulama, ew kê ew telefon çêkir de pey wî bikeva. Dibê na dibê em behsa telef hostayê telefonê û yê ku programê xistê de em behsa wî nakin. Ez ê behsa xwe kim, mezenim min elimî. Yaw hê nû te elimî te çê nekiriye. Êdî yawt bê meze vî kafirî fêm kir ku roj hilqasî ji me dûr e. Ser çava tamam. Heta niha me nizanîbû roj çiqasî ji me dûr e. Tamam bi cîhazata te tu fêm kir çend kîlometre ji me dûr e. Lê kê wilo daniye wê kîlometreyê de milîmekê santîmekê ne dûr ne kêmtir. Yanî ku ew roj bi serê xwe li wir sekinî bana. Yaw santîmekê nêzîktirî dinyayê bana, dinya wê şewitî bana. Minîmekê ji dinyayê dûrtir bana wê dinya bûbane bûz. Kê wilo eyar daniye ku na santîmekê nêzîktir na santîmekê dûrtir. Kê ew eyar muhafaze kiriye, kê muhafaze dike. Ê de pey wî bikeva. Behsa wî nake. Behsa dibê na, dibê ji ber xwe çêbûwa. Ê na xwe telefona te jî ji ber xwe çêbûya. Telefon ji ber xwe çêbûye. Na. Ê na xwe kaînat jî ji ber xwe çênebûye. Wa kullun fî felekin her yekî di şopekê de ha her yekî şopa wa heye yek derbasî şopa yekî dî nabe. Ya li ser van ayeta yanî ku tu bi sala tu xeber bidê xilas nabe yanî Naqedin lê zanebûna min xilas yanî ez hew zanim. Êdî mo xwe tê de kûr berdê moyê gelek mucîzata jê bîn. Ava gelek kafir bi van ayeta musliman bûne ha. Gelek kafirê yanî têdê dibêje wa dibê bîlîm adamî bi tirkî dibê bîlîm adamî. Ê zanistê. Bi vana musliman bûne ha. Wa ma cealna Kafira gotinek ji pêxember re got, got wê Muhammed bimire. Erê wê bimire. Ma qey hûnê nemire. Wê Muhammed bimire. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah Teala dibê îdî ayet nazil kir. Got we ma cealna li beşerin min min qablikel xulda ya Muhammed beriya te ti beşerekî ra me ebedîtî xalidî ebedî ebedî gul dinyayê mênin me li ser wa me çênekiriya beriya te got kesekî nemir bê me wilo çênekiriya. Yanî baqî gowê bimênê di dinyayê de heta hetayê beriya te ti însan baqî nemaye kî heta tu baqî bimênê tu jê bimirê. Erê efe în mîtta. Ya Muhammed qey got tu mirî, ev fehumul xalîdûn, êdî ew kafir wê ebedî bimênin. Na. Yanî got tu mirî qeya wê dinya wê ji wan re mênî. Na ew jî bimirin. Kullu nefsin zaiqetul mewt. Çiqa rihê ku heya ew ê mirinê tehm bike. Zaiqetul mewt. Di dinyayê de wê mirinê tehm bike. Hemû kes. Însan bê, heywan bê, cin bin, şeytan, melayket wê mirinê ew ê tehm bikin. Wa neblukum em ê we ceribênin bi şerrî wel xeyrî. Em we di dinyayê de diceribênin bi xweşî, bi nexweşî, bi tişta qenc, bi tişta neqenc. Gah we feqîr dikin, gah we zengîn dikin. Sihetê dine we afiyê dine we. Fitneten yanî ji ber îmtîhanê ka hûn ê sebir bikin an sebir nekin. Ha viriya qenc a, ha viriya xirab a. Ka hûn ê pey xirabiyê kevin, hûn ê pey qenciyê kevin. We îleyna turceûn û hûn ê li me we nevegerandin. Em ê cezayê we bidine we. Hûn ê li me we nevegerandin û em ê cezayê we bidine we. We qencî kiribe em ê cezayê qenciyê bidine we. We xirabî kiribe em ê cezayê xirabiyê bidine we. Her kes wê gihê cezayê xwe. Qenc wê gihine xelata xwe cezayê qenc, xirab wê gihine cehnema xwe cezayê xirab. Fêmo. Belê gelê temaşevanan dersa me li vê dirê qediya em ê weşanê bigirin û careke din înşallah em ê nû dest pê bikin. Me di xêr û xweşiyê de wa axîru dawana elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesnan ji Allahê rabbil Rabbê alemê. Em nivîsa xwe jî bixwînin li ser vî tîşortê me vî qutikî çi hatiye nivîsandin. Dîsa hedîseke pêxemberê me ye aleyhissalatu vesselam ka bixwînin. Le'net li wan pîrekaya Go bi cil in lê belê a rût û tazîn a. Erê cil ne li ser wa hene lê weke go nebin. Cil ne wilo kin in, tengik in, tenik in, qelaştîn in vir de wê de xweşikatiyê wa bêhtir bala zilama dikişênê a bi cil in lê belê a rût û tazîn e. Kasiyatun ariyatun, gînik çiplaq. Bi tirkî dibê gînik çiplaq. Cilek li ser wa heye Lê ku ji hebûnê xirabtir e. Ji nebûnê xirabtir e yanî. Allah Teala hifza me bike ji wana. Wê dî ê temam lanet li wê pîrekê ya. Got bi wa cilê rût û tazî derkevê derva. Ma gelo êdî mêrê wê, bavê wê, birayê wê tiştek jê re nîne. Lanet hema li wê pîrekê tenê ya. Êdî ew mêrê wê Got musade bike got jina wî bi wa cila derkeve, ew mêr jî dibê deyûz û bênamûs, lanet li wî ye jî, ew jî bêhna cennetê nake. Ew bavê wê musade bike got keça wî bi wa cilê rût û tazî a bi cilê rût û tazî derkeve derva, ew bav pê aciz nebe, ew bav jî deyûz e, bênamûs e, lanet li wî ye jî. Ew birayê wê Dengê xwe nekê, qîma xwe bênê pê re hesiz nebê, adiz nebê, ew bira jî û ew mêr jî û ew bav jî deyûz in, bênamûs in, weke wê pîreka a bi cilê rût û tazî. Em ê van hedîsa bêjin, kî pêt biecê, kî pêt peqê, kî dibê teqê, kî çilo dibê bila bêjî em ê bêjin. Wala dilê hinek em xweş kin, bila dilê wan nemênê. Adiz nebin, adiz in bila bin. Gorîma wa û cehnema wa kiriye, em ê bêjin. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn hacî Allahê re bin û Rabbê alemê ye.